Rojbaş Kurdistan, Rojbaş Bakur, Rojbaş Başur, Rojbaş Rojalat, Rojbaş Rojava. Geli tamaşavan heja burumet, jve deme şunda bi bernameyekî nû em roja çarşemû pêşemê li hember ekranên we ne. Bi vê bernamê em ê bivîne mêvanê mala we, bi dosyên taybet em ê li hember ekranên we bin. Me temaşe bikin.